Bo em xolekê rawestin ser giyanê şehîda, bi taybet weke îro şehîdê Şoreşa Qamişlo ku weke îro Şoreşa Qamişlo çirîska yekemîn li dar ket û serwerê wa jî Berzaniyê Nemir û Edrîsê Hertim sax. Fermo. Qamişlo, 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 ay Qamişlo. Qamişlo, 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 ah Qamişlo, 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 ay Qamişlo, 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 ay Qamişlo, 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 ay Qamişlo. Xalxaloke çi xweş ware kirine kavil. Ji şermoke û xalxaloke çi xweş ware kirine kavil. Adeboyên berêz îro borîna 20 sala li ser tawan û meczera li Qamişlo hatî kirin ew cê yek ji mecazirê destpêka rejîma Sûrî li ser miletê Kurd li Kurdistana Sûrî de sepandî.